Jarakadi? Tamam kerem ke hûn hatine çi Xwedê vê sibê em hatina li dora asayişa xwe kom biban agahî ji me re hatin ka hikûmeta Iraqê bê bi êwediya asayişa me navendê ji me re berdin û ji vir derkevin. Heta yek ji me haya em nahêlin yek jê careka dî cî li axa me de bigirê li ciyê me de bigirê. Ev asayişeke heft sal e li ber xwe dayî û em parastîn û axa Şingal hemû rizgar kirî û bi şehîd dayîn û zehmet dîtîn û ber cemedê li ber germê heger no bi rehetî em cî jê re berdin ew pêkê nabînin û em nahêlin em ê xwe li dora asayişa xwe bikene xelek û heta yek ji me heye em nahêlin ew tahlîl asayişa me bikin û tiştê ew dixwazin em pêk bînin. Merhaba, ji bo vê çalakiyê hûn amade bûne û li vir û ser çi esasî ye hûn dikarin ji me re çi bêjin? Serê vê sibê em weke xelkê Êzidî hem piştevaniyek ji bo asayîşa Êzîdxan em li vê derê kom bûne, belkî hinek pîlanên van vê dawiyê li ser hêzên me yên eskerî ji aliyê hikûmetê ve derketin ku hinek cîha bigirin serê vê sibê weke Şingal û Sinûn û Xanesor. Em jî weke medenî ji ber ku asayîş xwediyê di vê axê ne û wan ev şeş sal e wan parastina hundirîya bajaran wan kiriye ji ber vê em bi hemû qeweta xwe jî piştgiriya asayîşa Êzidxan dikin û em dixwazin asayîş parastina hundirîn ya bajarên me û gundên me û ew bika kê hêzin ji derve neyên parastina me ne. Pêşî em kêfxweş in bi hatina miletê me li vê derê wek piştevaniya Seyîşa Êzidxanê û em spasiya dayikê xwe dikin heka li vê serê sibê zehmet kêşan û hatin dora Seyîşê kom bûn wek dora zarokê xwe kom bûn wek piştevanî. Me jî hêz û menewiyatekî mezin, moralekî mezin me ji hatina miletê xwe girt, taybet a dayika. Bi rastî asayîş hûn dibênin xizmetkarê vî miletî ye. Ji ber em xelkê Şingal heme zanê bê ferq û cidayî xizmetkarê xelkê Şingal e. Dîn jî tê de hinin, hizbê cida cida jî tê de hinin. Asayîş xizmetê ji hema re dike. Şêv û roj dewriyê di wê 24 saeta digerin ji xizmeta vî miletî re. Van rojê di borî de wek tifaqiyeke nêva iqlîm û hikûmeta Bexdayê çêbûyî dextê xwe zêde kirin ser asayîşê heke dixwazin hinek ciha bigirin ji asayîşê. Milet jî wê derket neradî bûn. Daye diyarkirin û em rê nadenê asayîş ji vê derê derkeve û em rê naden asayîş wê çiye kî derê ji xwe emn û emanê daxilî gund û bajara vê asayîşê hene û sebeba vê kê hatin serdana me serê vê sibê ez bayer dikem ne bajarê Şingalê bi tenê li gundê me yê dijî her cihê asayîş tê de hebe wek Sinûn, Xanesor milet ez berkem li wê derê jî kom bûbe. Em spasiya wan dikin, em kêfxweş in bi hatina wan û manewiyatên me gelek bilind in bi hatina wan. Spas ji bo we jî.